Ez zinarê Elî me 5 milyon salî me dema ku parzemîn rabûn û deryaya tethîsê ku ez tê de asê mabûm di nav çiyayên gewr de herikî ez ji dayîk bûm. Ji dayîkbûna min bi êş bû. Çemên zeytûn, firniz û tekîr ji hev cuda nekirin zozanên min. Her sê li hev hatin û qijikên min wek aşiqan hûrgulî kirin. Destên min şikandin, nefesa min şikandin. Ew gihîştin kurahiya 200 metre û xwe avêtin nav çengê ceyhanê. Geliyê kisik di herikî qasekî ber bi bakur ve. Çiyayê Torosê perçe kirin. Dema ku ez rabûm û bi tenê temaşe kirim, hêza ava ku di herikî ez kirim di duyan. Li aliyekî ez bûm, li aliyekî din cêwiya min gurê dîn bû. Ji wê demê ve em li hev dinêrin. Gava ku avên bi betaniyekî li min pêşandî di herikîn, roj li min hilat. Min germ kir û hevalên nû ji min re anî. Pêşî nebatan her alî girt. Dar cêwî, beîv, hevirs, kolunc, hinar û darên xwezayî tev li serên min şaxdan. Heywan li pey nebatan ketin, mamik, zozan li her zozanên min di ava geliyên min de masî, çûkên nêşîrê stranan ser min distirin. Herî dawî tu hatî ey însan.